Arkê Mar Amedê bi xêr hatina te dikim Birêz Newaf. Ji xwe niha te jî te li nûçeyan te bihîst. Em ê ji vegera hêzên Amerîkî çi ji bo Kobanê bê bi taybetî Xirab Eşq her wiha seredana wê yan jî derbasbûna karwaneke leşkerî li gel şandek Amerîkî ku li gel wê karwanê bû derbasî baregehek leşkerî ya Tirkî li Ezazê bû. Spas ji xwe dibêjim Di destpêka Sûriya bû meydanek ji çekdaran û her çekdarê her terefek jî dewletek ji van dewletê xwedî bandor ve girêdayî bû û ser serê wan destpêkê Rûsya û Amerîka û paş wê jî Tirkiya wexta ku derbas bû Tirkiya wek dewleta herî sereke Devera ku li ser esasê ku ew di bin kontrola wê de bû, ew devera ku di bin kontrola wê de bû, al esas wek hineka carna gelek cara digotin, digot zêdeyî desthilatekî li Sûriya çêbûye û wek bi erebî dibêjin menatiq nifûz çêbûye. Mintiqa nifûzê Emrîkî heme teref tê de hebûn. Rûs tê de bû, rejîm tê de bû û heta dema vê dawiyê derbaskirina Tirkiya destpêka Tirkiya dixwest derbasî devera sînor bibe bi erêkirinek koma navdewletî ev ya tekîd bûye di gelek ji aliyê gelek serkirdên heta PKK û PYD jî tekîd bû Bi tewafiqek duwelî derbas bû Tirkiye. Tirkiye wek em dizanin jî helîfek sereke ye di hundirê hevpeymana NATO de û a ku serkêşiya wê Amerîka dike. Ew gelek caran nerazîbûna xwe di ser gelek mesaila dide. Dawiya wê jî wek em dizanin destpêka wê de jî me gotibû yanî tu carî bawer nabe. Mero nikarê bigihê wê asta ku qane bibe ku Emrîka dostê xwe yê sed sala Birêz yanî hejmûna Emerîka hejmûna Emerîka her li navçeyên Kurdî heye. Her wiha Tirkiye jî em bêjin hebûna wê yan jî em bêjin sê navçeyên Kurdî di bin kontrola wê de ye. Her wiha hêzên Rûsî jî li navçeyê hene. Yanî çi hatî guhertin heta ku eger min ser vegera hêzên Emerîkî bi taybetî Li çend navçeyên Kurdî bisekinin, yek ji wê em bêjin Xirab Eşq li derdora Kobanê. Yanî ji ber çi ev dem hilbijartî heta ku vegeriyaye sereda yan jî derbasbûna wê ji bo Ezazê? Em ez dibêjim ne dûr e teswiyat nuh teswiyat nuh çê bibin di navbera van dewletê ku desthilat û ser serê wan jî Tirkiye û Emrîka. Yanî gelek mesail hene gelek senaryo hene ihtimal hene gelek mesela hene li ser mêzê. Mesela yek ji wan firebûna hevpeymaniya NATO a ku gelek cara Tirkiye nerazîbûna xwe jê xuya kirin. Mewduê şerê ku anha li dar û demeke dirêj e Rûsya û Xwe dixwazim ser vê jî bisekinim yanî ev hebûna Amerîka careke din yan jî vegera wê bû ev navçeyên ku di destpêka şerê serê kaniyê dixwe vekişandibû peywendiya wê bi şerê Rûsya û Ukrayna heye? Yani ha Rûsya mijûl e şerê Ukrayna? Ez dibêjim di hemû van mesela de di teva de heye. Yani ji xwe Amerîka Ez dibêjim lîstikvanê sereke ye. Di vê mewduê hemûyê de jî em hinekî paş de herin hetanî mewduê Rûs Sînê û ku dixwaze bibe dewletek herî mezin di dinyayê de û bibe hevrik di de re mewdu ne tirsa wê bêhtir ji Rûsa ye bi qasî ku tirsa wê ji be. Ev şerê ku anha çêbû lîstikvanî gelekî malimtî kir hetanî ev şerê hanê dest pê kiriye. Îro roj jî sibî hetanî ka bê çi encama bidê di şerê Okranya û Rûsa û di mewduê Ewropa de û di ferebûna hevpeymaniya NATO de ez dibêjim ev yek ev civatek dibê belkî civatek nependiye hîna baş nehatiye diyarkirin dibê civatek dibê ji bo teswiyakine di hundirê ev deverê ku desthilatiya wê yan bin kontrola Tirkiye de ye. Îro roj Em çi pêşbînî dike yani pêşerojê de li gor ev teswiyatê ku tu dibêjin teswiyatên nû wê çê bibin di navbera hersî em bêjin hêzên biyanî navçeyên Kurdî Rûsya û Tirkiye û Amerîka. Dibêjim mana her tişt hemû tişt tu malûmat tune ne bes mewzû em berê jî dibêjin wexta ku ev Hêzên ev qewetên ku niha di navça Sûriya de nin, dema dawî wê bi erebî dibê muqayede, wê tiştekî bidin tiştekî. Ka çawa mexsen destpêka wê qebûl kirin, qebûl kirin ku Tirkiye derbas bibe Efrînê û derbas bibe Serêkaniyê û Girê Sibî, muqabilî wê destê rejîmî jî berdan ji deverek di de yanî. Ew anha dîtina min de Destpêka. Yani çi bazar li ser navçeyên Kurdî çê dibe? Wê çi çê bibe? Navçe navçe tiştekî mumkin e ji xwe mesela navçe Kurdî yek ji van babetê ku cihê teswiyê bê bes bêhtir ez dibêjim hinekî dixwaze Emrîka ber ku Emrîka wekû dewlet di navça aw tenha xwe ne bi zelalî helwesta xwe diyar nekiriye ji destpêka wê heta ana. A dixwaze di eynî demê de di eynî wextê de opozisyonê razî bike. Tirka razî bike, Rûsa razî bike, rejîmê razî bike, Qesed razî bike. Di heme wara de şixulê ji ber dema dawî ev tiştê ku an hat kir dawiya wê de wê baş yani îcabiyat eger em behsa îcabiyatên hebûna Amerîka li deverê bikin bi taybetî vegera wê ji bo hin navçeyên Kurdî mîna Kobanê wekû me got bi taybet Xirab Eşq. Yanî çi îcabiyatê vê vegerê heye li ser deverê binerîna te? Ême îcabiyat destpêka wê me dilê xwe xweş dikir, me digot heta Emrîka heye belkî tu êrîş li ser devera me nebin. Lê mixabin bi erêkirina Tirkiya êrîşî Efrîn bû, êrîşî Girê Spî bû, êrîşî Serêkaniyê bû. Hêviya me ew e Hêviya me ew e li vî hedî bisekinê û anha wekû tiştên anha derdikevin hetanî de bibê wek dema destpêka wê Emrîkiya wê demê digot em ê deverek aramî em ê aramîkî çêkin heger ew aramiyaya çêbê li ser sê qonaxa Ser sê qonaxa çêbê, qonaxa ewilî, qonaxa diduwa, qonaxa sisiya, ser sê qonaxa çêkin bes mixabin wê demê PKK di bin li ber şert û mercê Emrîkiya û Tirka nehat. Tirka wek ku dixwest nehat. Tirka jî qebûl nekir devera aram çêbê bi hebûna Qesed. Hêviya me ew e Karibin anha bigihin asteke deverek aram çêbikin û heger hebûna Tirka belkî heta astekî zemanek bê ji bo carek dî devera me dagir nebe, derbas nebin deverên Ji ber ku got gotek ji xwe li ser em bêjin hebûn yan jî vegera hêzên Amerîkî li derdora Kobanê ji ber ku got got hatin Belav kirin ku egerek heye Tirkiye careke din êrîşî Eyn Îsa bike, destê xwe deyne ser Eyn Îsa. Eger Eyn Îsa biçe ji xwe wê Kobanê jî biçe. Ji xwe mebesta min ji îcabiyatê vegera Amerîka di vê çarçoveyê de bû. Birêz em bên li ser tên ser mijareke din ew jî fermana serbestberdana jimareyek zindankiriyan ji aliyê rejîma Esed. Rejîma Sûriyê dibêje bi fermana serbestberdana hejmarek zindankiriyan Rewş asayî bûye. Rewş vegeriyaye tebîî, rewş niha em bêjin ewleh bûye. Ez dixwazim ev biryara rejîmê çawa tê şirovekirin li gorî nerîna te? Ji xwe rejîm tiştekî ti carî nake illa berjewendiyê wê tê de hebe. Ji bo xwe kiriye. Di qonaxeke dirêj de ev kesana ji ber wê yekê jî anha min Suret dîtin min ew rismê xelkê dîtin di wê berdanê de hejmara hatî berdan ne tiştekî teşkîl nake li gorî xelkê ku anha. Windan in, ê ku sergon çûn in, ê ku kes nizanê çarenûsa wa bi çi rengî ye. Îro roj ev kesana derxistin û ewana jî bêhtirê wana kesê ku nema xelkê xwe nas dikin. Bûn xwedî pêdiviyên taybet. Xwe winda kirine. Ji ber rejîm ez wekû Ezmûnek min heye. Her wextî kînga xelk diberdan, meselen efûyê wî na, efûyê ku derdixistin, paş ku yek toma wî, tawanbariya wî temam dibû, dihatin dihatin pê re rûniştin, guhdarî helwesta wî dikirin, dû de biryar derdixistin ê ku helwesta wana hinkê hatibû guhertin wek tirsiya bû yan hinek dixwest derkevê bi şiklekî eşkala ew bû ê ku wî dişemilandin. Hinek hebûn belkî bi 10 sala hukm kiribûn zêdeyî 20 sala man di hepsa de ji ber ku her wextî tu helwesta xwe nediguhertin. Ez dibêjim tu carî tiştekî. Ji xwe rejîma Esed hem me daxwaz Netewên Yekgirtî ji civaka sivîl kiriye ku piştî serbestberdana jimareyek zindankiriyan teamul li gel rejîma Esed were kirin. Bi nerîna te bi serbestberdana jimareyek zindankiriyan wê em bêjin rewşa Sûriyê were çareserkirin li gor ku rejîm daxwaz dike. Ez dibêjim çareseriya. Yani bi tenê bi tenê kêşeya Sûriyê girêdayî bi zindankiriyan? Ne ne çareseriya Sûriye dewleta Sûriye destpêka wê de ji xwe re pînekirinê dike yanî tiştekî ceddî wextê ku heger rast ji bo çareserî û girêdaya bi vê meselê wê hepsa xwe spî bikira wê xelkê derxistana wê çarenûsa her kesî diyar biba ev kesê ku doh derketine di heyê tedamin de Xelk aniha nema zanin evê ku derketine ka ev kî ne, çi kes in, ev xelkê ku wê xelk hinekî biga astekî di rehetî ji xelkê re çêkira heger hetanî ku ji xelkê re bigota kurê we yek ji ê ku hatiye kuştin tesfiye bûye bes xelkê zanîba bê bi çi rengî yanî ana ev Hela qeletê û ev pînekirina hanê tiştekî zêde nake li Yan jî tu guhertinekê li rewşê û tu carî jî xelk jî bawer nakin û ne dewlet bawer dikin dîtina min de. Bawer de dewlet jî ne bi vê ve girêdaye bêhtir teswiyatê di nav wan de girêdaye ji bo çarenûs û çareseriya Sûriya bi giştî. Bi rastî weda gelkî Ê tê de dixisirê û ê ku tê de derîbê û tedhiyet dê miletê Sûrî bi giştî ye. Belê. Zor spas ji bo mêvanê min stûdyo birêz Newaf Reşîd endamê nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê. Ti mêvanê me bû zor spas li ser amedebûna te.